Azad. Rastî armanc vê festîvalê ku mirov hem xwendina xwe were pêşketin hem jî mirov çand û sincê xwe nas bike di civakê de em kî ne, wekî çi ser me ye, çi ji me re ye. Em wekî xwendekarê wergerê jî gavê ku em herin cihekî yan jî em derkevin bajarekî em çanda xwe her wiha û hunerê xwe bêtir berbelav bikin. Em wekî mirovên Kurd em hertim hez jiyan û azadiyê dikin. Her wiha em hertim hewldanê me jî ku em jiyaneke azad bijîn di rengên xweş de, di rengê buharê de heger kesk, sor, zer, şîn bê çi reng bê em hez ji jiyanê dikin. Lê ema mixabin kesê derdorê dixwazin hertim me wisa bixine kîsekî reş de rengê jiyanê cem me tarî bikin, reş bikin. Ema em vê napejirînin. Em her her û her jî hewl didin ku em xwedî jiyaneke xweş û geş bin. Him nifşê me, him nifşê li pişt me û li pey me jî wê xweş bê. Em hertim hewldana dikin, wê hewldanê me jî bi ser kevin ji ber ku em ji xwe, her wiha xwendin û rêveberiya xwe, em ji erda xwe jî bawer in. Rastî wekû te gotî ev festîvala çarem çêdibê lê wekî em xwendekarê wergerê yan jî sala yekê ev yekem festîvala ku ji bo me çêdibê yan jî şahiyekî ku em lê amade dibin hazir dibin. Her wiha em di gelek tişta de jî hatin dabeşkir. Beşdar bûn. Ev beşdarbûn jî rastî gelkî xweş bûn. Ceme wêne hebû wekî hûn dibînin. Her wiha ceme muzîk hebû, ceme pirsên yanî general hebûn. Em gelkî tê de kêfxweş bûn. Min di pirsên general wiha de ez amade bûm. Her wiha niha jî me hevdîtinek bi we re kir. Hewldanê xwe bikin û ji xwe bawer bin, xwendina xwe bi awayekî serkeftî bi dawî kin. Wekû me kir niha hûn jî bikin da ku hûn derbasî beşek yan jî qonaxekî xweş bibin. Hûn ê tê de her wiha bi ser kevin û zanîngeh pir xweş e, hewldanê xwe bikin. Xedra Xelîl Xelîl. Sewsen Ebdilhemîd Elî. Tîma yekem heta niha li pêş e. Li Siyamanê. Dewam Dua. Yek, du. Yek. Tîma didu digok tîma yekem sifir. Bi vî rengî tîma duyem bi ser dikeve.